Dema xweş be bîner û hezkerên Rojava TV bi bernameyeke taybet em bore ne. Mijara me îro derbarî salvegera komkujiya Kobanê. 11 sal derbas dibin li ser komkujî go ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê pêk hat li ser Kobaniya berxwedêr. Kobaniya go bi navê berxwedanê tê naskirin. Cîhan tev zane vê tiştî go Kobanê sembola berxwedanê ye. Cihê go destpêkê go têk çû tê de DAIŞ'ê bajarê Kobanê bû. Ji ber vê yekê navê Kobanê sembola berxwedanê ye. Di sala 2015 de dema ku gelên Kobanê bi gelên xwe, bi zarokên xwe, bi jinên xwe, bi şervanên xwe, bi hemû kesên li Kobanê ku şad bûn bi ew serkeftina wa dema ku Kobanê ji DAIŞ'ê rizgar bû, di berbanga sibeha 25 Hezîranê de ku DAIŞ bi çeteyên xwe êrîşî Kobaniya berxwedêr kirin. Dema ku jin û pîr û zarok û gelên Kobanê ku razay bûn, di xew de bûn êrîşî wa kirin û bi guleyan wan şehîd xistin. Di encamê wê de 233 kes şehîd ketin û zêdetirî ku 270 kesî birîndar bûn. Ev roj nayê ji bîr kirin ji ber rojeke xemgîn bû ji aliyê gelên Kobanê ku bi vî êrîşên hovane bi vê xedra ku êrîşî Kobanê hate kirin bi plana dewleta Tirk. Lê gelên Kobanê di nava sê rojan de ew êrîş têk birin û dîse ew DAIŞ'ên ku çeteyên ku êrîş kirin ku hin hatin kuştin, hejmarek jî ketin nav destê hêzên parastinê de ê gon DAIŞ'ê rizgar kirin. Derbarî vê mijarê de kêfxweş im ku ez ê bi her du mêvanên xwe nî giranbuha re nîqaşa vê bûyerê bikim. Çi di wê rojê de qewimî? Ew roj tê çi wateyê ji bo gelê Kobanê? Niha Kobanê di çi astê de ye ku di aliyê vîn û îradeya gel de ev 11 sal derbas dibe li ser komkujiya Kobanê. Niha jî zê bi xêr hatina her du mêvanê xwe bikim birêz Ismet Şêx Hesen yek ji şahidên komkujiya Kobanê bi awayekî zindî me re ye. Dem baş birêz Ismet zor spas tu bû mêvanê bernameya me. Dem baş were jî zor spas we jî ev derfet da me ev îmkan em jî we spas dikin û sax bin. Belê zor spas ji bo te birêz Ismet her wiha ji Kobanê bi awayekî zindî birêz Bedîa Miho berdevka Meclisa Jin a PYD'ê bi awayekî zindî ji bajarê Kobanê tevlî me dibe. Dem baş birêz Bedîa zor spas tu bû mêvana me. Dem baş ser çavan spas dikim. Belê temaşevanên me niha jî ez ê ji cem birêz Ismet dest pê bikim. Birêz Ismet di 25 Hezîrana 2015 de çi qewimî, çi bû di wê rojê de? Di serî de em di şexsê şehîdê me komkujiya Kobanî Di şexsê wan de em hemû şehîdê Kurdistanê bi bîr tînin, em bejna xwe li hember wan tewînin û em dibên bira serê malbatê wan sax bê, serê gelê Kurd sax bê. Rastî ew rojekî reş bû li ser gelê Kobanî. Ne bes li ser gelê Kobanî tenê, em karin bê li ser gelê Kurdistanê tevayî û ji gelê hemû cîhanê jî. Ji ber rojekî tarî bû, rojekî reş bû. Ne astekî şehadetê şexsekî yan însanê şerker yan însanê esker, însanê hane hatine şehîdxistin, hemû zarok, jin, kal, pîr, heta însanê ser text, însanê felc, hemû kes dane ber xwe û ji berekî de ez bawer dikim saet çar û ribek dest pê kirin û dest bi komkujiyê kirin. Lê rastî wana hedef û armancekî wan jê hebû. Xasete hevalbendê wan belkî me digot DAIŞ lê hema gelek hevalbendê wan hebûn. Dewleta Tirkiyê bigir, dewleta rejîma Behs bigir, hemû kesê hane dijî Kurdan piştgiriya wan û alîkariya wan kirin heta derbasî nêv Kobanî kirin. Lê tiştê hanî mezin wana armanc û hedefê wan ne bes komkujî tenê bû, wana xwestin Kobanî bi dest xwe xin. Ji wan re te dît 2013 û 12 de ji wan re Kobanî bûbû armanc û hedef ku çawa vê Kobanî bi dest xwe xin. Ji ber wî hawî jî gelek car êriş hatine ser Kobanî ji çûk de heta ê mezin heta şerê hanî DAIŞ li hemû deverê Kobanî bi cih bû. Wana dixwest Kobanê dîsa bi dest xwe xin bi wî rengî. Lê hema nikamû bi dest xwe xistan, negihiştin hedef û armancê xwe bi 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 fêdekarî û keda şehîdê me Asayîşê hevalê Smaîl û hevalê xwe hevalbendê xwe ku çawa di gundê Berxbatanê dest pê kir û werqas Kuştin zarok, jin li gundê Berxbatanê di bin komkujî û qetil'amê re derbas kirin. Wê çaxê asayîşa Hacize Qumçî xwe gihande bajarê Kobaniyê saet çar û ribek dest bi şer bû. Wê çaxê ewana negihiştin hedef û armancê xwe. Hedef û armancê wan wê çaxê belkî gelek belge me li ser wan girtin. Hedef û armancê wan saet yek nuxt saet pênc Efwan, saet 5.0 dest pê dikir, li gor belgê wan a yazîkirî saet pênc geres dest bi şer bikin ji hemû deverê Kobanî de. Nuqteyê xwe yê elam bê li kiribûn, medresa senewî jor, mekteba senewî jor Miçê Hecanan, Tepê Miştenûr, Girê Kanî, Kaniya Kurdan, erebe çawa xwe derî bakur biteqîne, ewana çawa derbas bin, mirsa yek ji milê Baxçê Hec Reşêd Kopriyê di wir re derbas bin, ê dîn di milê Şêxler di avê re derbas bin, ê dîn li milê Sirînê de derbas bin ku saet pênc dest bi şer bikin. Lê hema bi hevalê me asayîşê, bi hevalê Smaîl û hevalê xwe ve negihîştin nuqte sifir, saet çar û ribek dest pê kir. Negihîştine wê nuqte. Ji ber wî hawî negihîştin hedef û armancê xwe û dest bi şer bûn. Lê rastî milet Texsîr nekir, bes milet nizanbû çima cilê YPK'ê li xwe kiribûn. Wê çaxê ku wextê bi cilê YPK'ê derbas bûn, ketine nêv milet, milet nizanbû. Gelek kes derdiketin digot xêr e heval çi heye? Yanî bi vê astê gihiştin kanibûn bi ve komkujiya û bi ve qetil'ama ser miletê Kobanî de bayîne. Heger ne vî rengî ba, belkî nikanbûn yek îsan jî ku heger kincê YPC, YPK nê lê bûna, ti derba nikanbûn ew kuştinê wê Êjmarê jî çêkirine. Ji ber hemû kes gelê Kobanê wedî yanî demê şerê Kobanê de hemû sîlehlî bû, her kes sîlehê xwe hebûn, her kes lê hema ê destê Kobanê girêdayî cilê YPK'ê lê bûn, milet nikanbû li wan da û milet nizanbû çi heye. Ji ber di saet çar û ribek de her kes raketî ji xew rabê derdikevin ku YPK'ê nêv wan de û şer dike. Yanî milet bi vî çavî nihêrî. Heger ne vî çavî ba, rast e belkî ew hatin paqijkirin lê ev vê vê bi xesareke kêm derketa. Wana tiştê hanî zanebûn kirî, kincê YPK'ê li xwe kiribûn û heta gotinê kurdî hifz kiribû. Wê çaxê ew belgê me li ser wan girtî, belkî gelek heval zanin ê wê çaxê tê de yazî kirine ku wek gihîştine nêv milet bê hûn çawa ne, bê roj baş. Yanî heta gotinê wanî jî hifz kiribûn ji bo kanibin bi wê xedrê Bi wê ew ê milet bigihînin astê komkujî û qetil'amê. Belê birêz Esmet yanî rastî bûyerek pir xemgîn bû lê di aliyekî din de jî vîn û îradeya gelên Kobanê bi şervanên wa hiştin ku ev plan têk biçe. Em ê behsa planê bêhtir bikin lê niha zê berê xwe bidim Kobanê. Birêz Bedîa yanî careke din dubare silav ji bo te. Yanî DAIŞ di Kobanê de jin hedef digirtin di encamê de jin li beramberî DAIŞ'ê sekinî yanî YPJ be jinên Kobanê got çeteyên Kobanê têk birin. Çi qasî rola jinê hebû di wê demê de got karîbû li hember DAIŞ'ê bisekine? Belê, dem baş ji bo we û ji bo tevahî temaşevanên me. Belê dem baş. Û ji bo mîvanê te yê herî ezîz mîvan Xalo Esmet. Zaten dinya rojî bû heştî min rojî de bû. Milet tedî wê demê elektrîk em bêjin kehrebe tune bû. Li ser vê esasî piraniya milet giştî li derva tedî havîne dem wekî hîro em bêjin razayî bû li derva î li ser xaniyan î li ser textan yanî piştî siûrê normalde yanî Rakevî hinekî cew jî diqerimê ji ber ku me got tim keyf, merweha tiştekî tişt derfetê bi vî rengî tune bû piştî rêzgarkirina Kobanê. Lê ema neqma DAIŞ'ê herî giran, neqma xwe herî mezin jî bi taybet ji bo jin bû. Ji ber ku avakirina Yekîneyên Parastina Jin YPJ di salê 2013 de yekemîn şerê xwe yekemîn û şerê xwe serkeftî li beramberî terora herî hov di dinyayê de li beramberî terora DAIŞ'ê bû Bi hêza jin, bi rengê jin, bi dengê jin xwe isbat kir. Ji ber wê yekê jî em bêjin belkî piranî neqma xwe jî bîtir li ser jin bû û neqma herî zêde jî li ser Kobanê û heta roja hîrê jî. Yanî me dî beriya çend rojan serçeteyekî DAIŞ'ê bi pêkhateyên Misirî bû, te dî digot em diçûn digot hewqasa xesaretê. Yanî digot digot birayê me cîhadî ew qisa wandahiyê me di Kobanê de hebûn lê digot hema em nizanin mijar çi ye, armanc çi ye, tenê fermandarê me zanin çi ye, tenê digotin berê xwe bidin Kobanî. Zaten her kes jî zanê, Xalo Ismet jî anî ser ziman. Em bêjin ew pîlanê ku çi ji aliyê dewleta Tirk ve hevalbendê DAIŞ'ê ye. Zaten em bêjin wana yekemîn damezrandinê herî esasî Tirkiyê bû ji ber ku jê re her tişt teshîl kir, her tişt qolayî kir û mînaka wê jî demê ku DAIŞ'ê êrîş kir ji gundê Baxbotanê de destpêka wê heta kete nav bajarê Kobanê me dît ku çawa erebeyeke li deriyê sînor hate teqandin, pîlannamaya wan nuqteyê stratejîk bigirin. Her wiha di navbera 24 saetan de yanî em bêjin bilkî hîn kêmtir carekî din wek ereb dibêjin red îtîbar bikin carekî din Kobanê dîsa vegerîn desteser bikin ji ber ku li gorî wan em bibêjin tiştê herî şikenandina herî mezin yanî em bêjin rêxistinekî bi hew qasa teror rêxistinekî ku em bêjin muhafazê wekû Mûsil li beramberî wê nesekinî li Kobanê em bêjin bi derfetê kêm bi îrada şervanên me û taybet jî bi îrada jin çawa li beramberî wan sekinî û têk birin ew ya jî ji bo wan tiştekî pir ew bû em bibêjin yanî pir hêsan bû pir tiştekî ne hêsan bû ne di rêzê de bû ku çawa li beramberî bajarokekî em bêjin yan herêmekî yan mentiqakê wekî Kobanê DAIŞ bişkê, DAIŞî ku her dinyayê jê re hesab dikir, tevahî dewletan, zaten piştî wê jî koalîsyona navnetewî hate avakirin, ji ber ku rastî jî xeteriyekî pir mezin li ser tevahî dinyayê hebû. Ji ber vê jî em bibêjin, yanî demê ku taybet jî ew êrîşî jin û zarokan dike, ji ber ku rastî jî ji hêza jin ditirsê, Zaten di wê salê de em bêjin rêzgarkirina Kobanê 2014 bû, komkujiya Kobanê jî 2015. Berê em vegerin cem Birêz Asmet. Birêz Asmet yanî planek qirêj bû, planek dewleta Tirk pêvra bû, planek xwest got yanî êdî bi vê komkujiyê got ne tenê 233 kes şehîd bikevin. Dixwest bêhtir be. Yanî em gelek caran vê behsê dikin planên ku li dijî Kobanê. Em dîs vê pirsê dubare bikin jî yanî ew hêja ye ku Gimero dubare bike. Çima Kobanê? Niha Kobanê taybetmendiyekî xwe heye. Kobanê çawa ji te re bêjim? Yek Hemû tiştê Rêveberiya Qoser di hundirî Kobanê de hat elankirin, 19 Tîrmehê di hundir Kobanê de. Kobanî ma wek safî gelê xwe hundir bajarê me Rojava de bajarê safî Kurdî Kobanî ye. Cihê seroketî ye. Ji te re hîn bêjim hemû kesê hane giştî astê şehadetê di Bakur û Rojhilatê Sûrî Rojava de ê yekemîn şehadet Sûrî ne, ji efwan ji Kobanî ye. Heta hevala hevalê Fîras, hevalê Dicle yekemîn ku demê zîncira koletiyê qetandin derbasî nêv çiyayê azad bûn û kanibûn ew sînora rakirina ji Kobanê bûn. Ji ber wî hawî wana dixwazin Kobanê têk bibin yanî çima cihê seroketî cara yekemîn seroketî derbasî hindir bajarê Kobanê dibe. Hemû gavê tên avîtin di hindir Kobanê de tên avîtin. Kobanî bi ser Suricê ve tê hesêb. Kobanî bi ser Orfa ve tê hesêb. Yanî rastî wana kênekî xwe, hiqdekî xwe li hamber Kobanî heye. A ditiyan Kobanî navberî Efrîn û Cizîrê de dike yek. Kobanî di mentiqakî ortê de ye. Ji ber vî hawî wana gelek car, ne bes vê carê tenê me got û dîsa dibêjim, dixwestin Kobanî têk bibin. Ji ber wê qehremanî, ji ber wê berxwedaniya Kobanî. Ew Kobanî hane ku ku pê natî lîstin. Ew Kobanî hane ku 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 bi axa xwe de girêdayî. Herê xwe de girêdayî, bi civak û miletê xwe de girêdayî gelê welatparêz. Ber vî hawî wana dixwestin di şexsê Kobanî de ne bes Kurdê Rojava tenê hemû Kurdistaniyan têk bibin. We dît jî di hindir şerê Kobanî de Erdogan bi dehqitran Kobanî digot têk çû têk dare yanî ne carekê û ne didiyan û êrişa hane mezin li ser Kobanî bû ji destpêkê de heta dawî yanî. Xwest me û ereban berde hev de. Xwest şerekî navberê xelkê kurd û xelkê ereb de çêkê. Yanî xwest vana gelek ciyan dixwest va wana çêkê va pîlanan, pîlanê hene qirêj ew e li ser gelê kurd dimeşînê û dixwest hîn bîtirî wê ew tiştê xwe kevin bi zemanetî ku kevin de Mersele digot Dêrsim, Dêrsim têk dibir, digot Agirî, Agirî têk dibir. Ji wî hawî jî dixwest dîsa nefsê ku Atatirk û wana çawa dimeşand dîsa dixwest nefsê wê emelî, nefsê wê çalakî, nefsê wê ew ê kurdan têk bibe. Lê ema vê carê ew armanc û hedefê wan ne bi wî rengî bû. Kurd ne kurdê berê bûn. Kurdan yekbûna xwe çêkiribû, kurdan hêza xwe çêkiribû, quweta xwe çêkiribû. Wek niha hevala Bedîa anî ziman belê YPC çêbûbûn, YPK çêbûbû. Ji ber vî hawî nikambûn yanî wana dixwest wek berê yanî ji te mentîqa kaç û mentîqake tune be wê mentîqê rakin çavê miletê kurd bişkînin û kurdan têk bibin. Lê ema hesabê wan şaş derketin ne bi wî rengî bû. Hîcare dest bi grûpê çete ji seranserî Sûriyê de bigir, Şamê de bigir heta digê Dêrê, ji Dêrê de bigir heta digê Mûsilê ev çetana êrişî ser Kobanî kirin û xwestin Kobanî têk bibin. Lê rastî negihiştin hedef û armancê xwe. Lê hema gelê Kobanî bi qehremana xwe YPK û YPC wana hîşt Kobanî ser niga bisekinê, wana hîşt ew hedef û armancê wan bi ser nekeve û ji we re bêjim ne Kobanî tenê. Ey ne gelê Kobanî tenê, ne YPK û YPC tenê. Xasete gelê Bakur. Gelê Bakur di şerê Kobanî de di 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 destpêkê şer de ew êşa Kobanî vê re parve dikir. Yanî ser sînor neçû. Şehîd pêşwazî dikirin, birîndar pêşwazî dikirin, xort bi rê dixistin. Yanî rastî gelê Kurdistanê tevayî ji Başûr de bigir, ji Rojhilat de bigir, ji Bakur de bigir hemû kes keda xwe di hundir Kobanî de heye. Çima tê de heye? Ji ber wê berxwedaniyê ku di hundir Kobanî de dihate kirin, gelê Kurdistanê texsîr nekir. Xasete gelê Bakur, min got, ez ji we re kanim mîsal dayikekê bînim. Dayikekê sê zarokê xwe tên ji Urfa satilek av pê wan direşînê dibê yawrim herin Xwedê bar re be. Yanî egîtê wanî, dayikê wanî kesî bawer nakir derkevin. Lê hîro egîtê wek wê ne bi dehan, bi sedan hene. Ew ê hane ku dixwestin vî welatî azad bikin, dixwestin vî miletî ji komkujî û qetil'aman xelas kin, ew dayikê werga bûn, ew dayikê şehîdan in, ew dayikê birîndaran in. Wana hîşt Kobanî ser niga bisekinê û wana hîşt ew komkujiya Kobanî negê sêre, nege hedef û armancê xwe. Rastî yanî tu çiqas bêje, tu wek te got, te jî destpêkê got, ev rojane bîr nabin, Rojê mê reş in, rojê mê tarî ne. Rojê li ser gelê Kurd tevayî jî û ne cara yekemîn e. Rastî ne cara yekemîn e. Lê hema em çira dibên mersela berxwedaniya Kobanî? Kobanî li hamber parçê dîn, li hamber Kurdistanê, parçê Kurdistanê, Kobanî wek gundekî tê hesêb. Kobanî biçûk e lê Kobanî berxwedanî kir. Kobanî bi keda hevalê hane ku piştgiriya Kobanî kirî Teve heta dewletê me derve jî ew ê navnetewî wan jî piştgirî Kobanî kirî. Ji ber vîha wî ez dibêm Kobanî nehîşt ew dijminê me bigên armanc û hedefê xwe, nehîştin ku kanibin bigên astê têkçûna gelê Kurd. Gelê Kurd bi wê îrada xwe, bi wê berxwedaniya xwe Dengvedanek çêkir, gelê Kurd kanibû nasnama xwe bi gelê cîhanê bida naskirin û kanibû piştgiriya gelê cîhanê bikira, ji ber ew çetana quwetê bi ser ketana xeteriyê xwe li ser hemû cîhanê hebûn, ne ser gelê Kurd tenê hebûn. Yanî rastî merî hîro kanê bêje YPK û YPJ piştgiriya gelê cîhanê kirî, piştgiriya gelê Rojhilata Navîn kirine. Belê birêz Esmet em ê carek din vegerîn cem te niha jî berê xwe bidim mamoste Bedîa yanî birêz Bedîa yanî rojên em bêjin her sî roj yan di nav de tê diyarkirin 25 Hezîrana 2015 rojên hêjayî gimero rêzgirtinê bigire ji wan kesên ku şehîd ketin. Yanî ez îro tu jî bi xwe li Kobanê ye. Ev roj çawa tê bi bîr anîn li Kobanê bi xwe? Belê. Zaten xala Osman jî anî ser ziman, we jî anî sima ser ziman ji destpêka bernameya xwe. Yanî rojên reş tu carî ji bîra me re narin. Lê ema li kêlek wê tekoşîn û berxwedana ji bona wan rojan ta em gihîştin vê roja hîro ta ku Kobanî dengvedana xwe di tevahî dinya de kir û yek jê. Em bêjin di demê şer de roja yekê mijdarê roja Kobanî ya cîhanî. Her wiha berxwedana Yekîneyên Parastina Jin YPJ û her Yekîneyên Parastina Gel YPG berxwedana wan zaten hîşt ku me got em bêjin carekî din bibe neqma herî giran ji dewleta Tirk û DAIŞ'ê re. Zaten em her sal bi bîr tînin bîranînên wan, ziyaretê malbatê me şehîdan. Bêxistina miman yanî weko em bêjin agirekî di dilê me de lê ema li kêlek wê em ti carî berxwedanî û keda şervanan û keda wan şehîdan jî tu carî em ji bîr nakin. Careke din ez dîsa bal bikişînim ser ji ber ku demê ku DAIŞ derbasî Kobanê bû destpêkê ji gundê Bexbotanê de û pişt re derbasî Kobanê bû bi cilên YPK'ê bûn. Wê demê hevalên jin dîsa daketin kolanan ji ber ku gelê Kobanê zanibe ku ew heval e an çete ye. Li ser vî esasî yanî carekî din rola jin xwe isbat kir. Yanî belkî em li milê Miştenûr bûn, me dî grûpek hevalên jin daketin, gotin heval her kes di mala xwe bin, zaten Xalo Ismet jî wê demê zindî li ser ekranan deng bela kir ku her kes di malê xwe de bin, deriyê xwe bigirin û tedbîra xwe bigirin, her kes jî sîlaha xwe heye wê li ser vê esasî xwe biparêzê û me dî wê demê jî em bên hinekî hemleya Sirînê dest pê kiribû. Gelekî kes neketine wê ferqê gotin qey ew dengê sîlahanî ku tê qey rêzgarkirina Sirînê ye li ser vê esasî milet hate xapandin. Lê hema ê ku di ferqê de û ê ku nas bike dema dengê guleyan berbejor be jî tê diyarkirin, dema ku li jêr bi li erdê be jî li beramberî qarşî hev be ew jî tê bêlikirin. Yanî ti carî em ji xwe bîr nakin. Ew berxwedanî, ew berxwedaniya Kobanê ku di dîrokê de deng veda, her wiha ew şeva em bêjin bêmxenetiyê ya basxûnê ya herî cevan e ku em bibêjin wek tê ziman tiştê ku Ti zarokan yanî pir jê serjêkirin zirar nake em bêjin zarokekî biçûk dîmenek hîn di bîra me de ye û zaten tew jî ji bîra me re nare Belê birêz Bedîa bibûre ez jî dixwazim ez jî dixwazim tu bûyerna ji me re bêjî tu got te bi çavê xwe dît bûyerên golo ev qas bera yanî sere televîzyonê bera ser ekran dinya her kes bizanibe bê DAIŞ çi dikir bê çeteyên DAIŞê çi dikir yanî dixwazim tu mînaka ji me re bîne ser televîzyonê. Belê, demê ku em bêjin ji milî Şêranê de di wê derê de di milî Hacizî Şêranê em bêjin ew jî navçeyeke nêzî Kobanê ye, pir ne dûr e yanî em bêjin demê ku di sibehê re her kes berê xwe dide Haciz dipirse dibê heval ev çi ye yan me biparêzin, Haciz bi xwe gule berra wan dide. Her wiha kesî ku di hundir malê de têne girtin jî yanî Min got te dîsa ji bibêjim dîmenekî zarokekî biçûk sê ciyan kirine. Te dî saturê bi wan re, sîlehê bi wan re, tiştê bi wan re. Lê hema yanî merî ji xwe dipirse û ji gelek kesan dipirse. Yanî qet mijarê rehmê, mijarê efûkirinê, mijarekî însanî yanî ti pîvanên exlaqî, ti pîvanên însanî nagine wê asta ku çeteyên ku derbasî Kobanê bûn roja komkujiyê. Piştra demê ku piştî sê rojan te dît nav de ê Misirî hebûn. Wê demê hevalan anîn hatin li li şûnê em bên ha qada jina azad girtin û wekû platformekî gel gîl dorê kom bû. Her kesî weke em dibêjin benek paçek wanî li milî xwe girê dabû ji bo ku ew hevdu nas bikin. Hinek kesk bû hinek sor bû. Yanî ji ber ku te digot qey tiştek birine ne di ferqa tiştekî de ne, ne birçîbûn zanin yan jî ne rehmê zanin ne tu ferq û cudatiyê dixine navbera zarok jin. Her wiha bûyerekî din ê herî bi şewat bû ya malbata Şêxo hebû. Tedî bi navê Şêxoyê Ebdoyê Hemdodên dihate nasîn. Yanzdeh kes ji mala wî hatine di bin komkujiyê re derbas bûn, çi gulebaran çi rêbazê herî ku tê gihîştin jî em zanin, em bêjin stratîjiya DAIŞ'ê, hişmendiya DAIŞ'ê bi çi rengî bû serjêkirin bû. Wê demê de ji şêx re dibêjin, yek jê re dibêje dibê her du yanî hevalê hev in dibêjin şêx bihêlin ji ber ku wê bibe ecêb li ser malbata xwe li halek xwe wê bimire ye. Hewce nake ew wî bikujin ji ber ku ew zindî miriye. Yanî bûyerên pir rengî bi vî şeklî hatine ew kirin. Em bêjin ji malbatên me demê ku zarok dibîse dengê qurşînan tê dirivê dervê Dora kazî de sekinî dixwaze herê xeberê bide apê xwe, ew jî bi rêva tê kuştin. Yanî di devê derî de xwe digihîne wî. Her kesî ku li kur dirherikê, li kur hereketek çî dibe, me got jî qenasê xwe taybet jî li ser dibistana me digot ya Hecana. Zaten di dawê de ew dibistan rabû, niha em bêjin li şûna wê nuxtê Hîva Sor ya Miştenûr danîn. Yanî dixwestin hakîmiyeta xwe li ser bikin, di navberî di sê rojan de carekî din ê vegerin Kobanê, carekî din vegerin dagir bikin. Û zêdetir jî neqma wan li gundê Berxbotanê bû. Ji ber ku rastî jî şervanên me ji wê derê bûn. Her wiha wê demê mixtar hebû, mixtarê gundê Berxbotanê hebû. Çekên xwe lebî teqley ser ê din dikirin. Wana em bêjin ew çeteyên derdora wan zaten xelkê wî welatî ne ji ber ku Berxbotan dikeveyê sînorê bajarokê Sirînê. Yanî wana dixist digot em bes nas bikin li ser wê nivîsandine kirine Mad în Baxbatan em bes zanibin li kê derê ye. Yanî neqma wana herî zêde jî em bibêjin destpêkê ji Berxbotanê de dest pê kir û bi taybet jî dîsa jî bi hevkariya welatiyên Ereb ê em bêjin li wî milî, bi hevkariya çeteyên li wî milî ji gundê Sepetê de dest pê dikin û di alî başûrê gundê Berxbotanê de derbas dibin û zaten derbasî Kobanê dibin û bûyerê bi vî rengî têne qewimandin û 230 kes digihîne asta şehadetê. Di nav wan de em bêjin di va kesan de sê jinên ducanî bûn, her wiha zarok, çûk, mezin. Yanî me got tu ferq û cudahî nekirine navbera zarok, pîr, kal û qaşo em bêjin bi navê îslamê deng dikine û sibê em bêjin di siûra sibê de û dem jî dema remezanê ye, meha remezanê ye me got. Heştî meha Remezanê va bûyera qewimî 25 î meha Hizêranê va bûyera hate qewimandin. Bêyî ku zanibin her kes bi rojî ye, bêyî ku zanibin meha Remezanê ser esasî ti şer û perçûn li gorî ola îslamî gerek va tişta tune be û taybet jî niha ti demê ti di şerekî de bî tê êrîş bikî lê ema kesê xapandî Yanî em bêjin pêxemberê umetê negot ku digot bi şev êrîşî ti deveran nekin û zarok û jinan jî şerjê nekî, zarok û jinan qetil nekî. Lê ema berovacî vê yekê ji ber ku em zanin ew ne îslama rast e, ew îslama radîkar e, ew îslama bi fikrê teterûfî tev digerê, her wiha li gor bercewendiyên dewletê ku wan DAIŞ ava kiriye. Belê. Belê. Berê xwe bidim birêz Esmet, birêz Esmet yanî tu jî bi xwe yek ji kesên ku di nav qewetên eskerî de di wa sê rojên ku giderbas bû ta ku ew çeteyên ku êrîş kirin êdî ê yanî kesên ku hatin kuştin, kesên ku wewa girtin. Yanî pirseke girîng di vir de heye. Di Rojavayê Kurdistanê de, di Kobanê de di nav de jî Şaneyên DAIŞ'ê hebûn, kesên xwefiroş hebûn. Evana jî dewletên Tirk mezin din dû de hebûn. Yani îro em dibêjin dewleta Tirk di NATO de ye, di asteke bilind de ye, êdî istixbaratên wan ê mezin hene. Ema di sê rojan de wek hûn hûn quwetê eskerî û ew çete têk birin. Hûn çiqa şiyar bûn û çiqa hakimiyeta we hebû, yanî em bêjin rast e hejmar 233 kes şehîdên azadiyê ne, nayên ji bîr kirin, ema werê li ber komkujiyeke mezin girt. Çiqasî we karîbû hûn van şaneyan nas bikin, hakimiyeta we hebe, çiqasî we karîbû hûn rê li ber vî vê plana mezin bigirin? Ha rast e, ne bes dewleta Tirkiyê û heta roja îro jî ev komkujî û qetil'am tên çêkirin. Rastî wê çaxê çima me kanibû di xîlalî sê rêcan de me paqiş bikira. Yanî belkî du roj bû Rûsyan pir qas wer qas berxwedayî nate çêkirin. Yek îrada qewûn, yek îrada me wer qas xort bû hevalê YPC û YPK. A didiyan civak hemû kes hevalbendê YPK û YPC bû yanî. Rastî ev komkujî û qetil'amê hatî çêkirin Tu derban neyê qabûlkirin, ne li nêv kafiran ne li nêv yahûdî. Ey cem kes neyê qebûlkirin. Yanî çima niha te digot mersele ka daxwazî mînakê bide mersele. Ez ji te re niha mînakê bidim. Mehran kurê Bozanî hemûyî temo li ser têxt felc bû çûn şercê kir, kuştin. Bavê wî kuştin. Felc bû li erdê îsarek li erdê ve çawa ew bike yanî. Yanî vana ne wek rastî inu dijmin yan adawet tê. Vaya jî ez dibêm ne bes yanî DAIŞ tenê. Di serî de dewleta Tirkiyê ev karina dimeşîne. Ev karê dewleta Tirkiyê ne gelek caran hatiye kirine ey ne li vê derket tenê. Heta duh pêr mesela bi destî dewletê niha demkî mesela li Sahil, li Latiqê, li ew e baya gî bi destî dewletê Tirkiyê tê kirin ne bi destî kesî tê kirin. Gerek vaye em rind zanibin, baş zanibin. Komkujî li hundir Sûriyê têne çêkirin, qetil'amê li hundir Sûriyê têne çêkirin, serî de desteka Tirkiyê xwe. Vaye gerek em baş zanibin. A didiyan rast e îrada me xort bû. YPK û YPJ bi wextê ku bi çiftekê, bi dameçakê û bi qilêşekê ber xwe dan hamber tang û topê DAIŞ û Tirkan û rejîma Behes û hemû kesî dixwest Kobanî têk bibe. Bi wê îrade me kanibû di xîlalê du rojan de sê rojan de paqij bikirina. Belkî bi êjmarekî mezin sîlehê ew hatin ketin hundir Kobanî û kincê YPK'ê li xwe kiribûn bi rewmekî xedir lê hema wê îrade hîşt di xesarekî kêm di wana paqij bikî. Li milê Şêxler ez kanim bêm 34 kes hatin 34 kes hatin kuştin li ber Ferêd. Her kes tê de bû. Gelek hevalê me hatine birîndarkirin. Mesela hevalê Berxwedan tê de birîndar bû, hevalê Hecî birîndar bû. Yanî rastî wana hatinê hatî belkî hevalê canî ziman ne bes komkujiyê qetil'amê çêkin. Wana hatin dîsa dest bi ser Kobanî din. Min got yanî destpêkê jî min got Kobanî di heleqakê wek destî qirka Tirkiyê û Erdogan û wan de mabû dixwestin wê derxîn. Lê hema nikamûn, negihiştin armancê xwe. Bi wê îrade Bi wê berxwedanî ew ê ku şervanê me carna ew keçikê me hane 20 salî û 18 salî te balê xwe dayê ke di hundir şerê Kobanî de ku tu diketî nav wan te nîrî rî xwe li kenin digot em ê bi ser kevin. Moral digirtin. Me moral ji wan digirt, manewî ji wan digirt. Wana hîşt ku di xîlalî du rojan û sê rojan de tu wana paqij bikî, heneka bigirî, heneka bikujî û heneka birîndar bikî. Heger ne ewana bûna belkî gelek caran me anî ziman e yanî bajarê wek Mûsilê, wek Reqayê, wek Mimicê dest wan de nikamûn êriş bikirina. Hemû tang û topê wan û teyarê wan hebûn. Lê ême bi qilêşekê û bi çiftekê û bi dameçakê bi wê berxwedan. Berxwedanekî manewî û moral bû. Alemê û dînayê xerîb didî. Lê bes hîro rastî merî carna barê xwe têke Yanî dînakî bêbext e. Yanî îro geres hemû kes xwedî li va însanan derketa, xwedî li YPK û YPJ derketa. Îro hinek kes bûn şer'iyet, YPK û YPJ bûn îrhab. Geres em vê bîr nekin, em vayê di balê xwe kin. Çima wanî bû? Rastî yanî gotin îro di vir de ye. Ev şehîdê hane me dayî, ew kesê hane birîndarê me dayî bi salan geres em îro xwedî li wan ne bes em wan bîr nekin. Em xwedî li wan derkevin, em xetê wan bişopînin, em dozê wan bişopînin. Gelê Kurd tevayî ji kê derkê digirî bigir. Geres em vê bîr nekin. Em xwedî li wan derkevin ku em kanibin ji bin deynê wan derkevin. Ew kesê hane ku rastî berxwedaniyek dor de kirin ji alemê re bûn nimûne. Belkî her kes dihat ser sînor digot em bes YPK û YPJ'ê bîbinin. Lê dewleta Tirkiyê rê nade ku heta derbasî cem hebin jî. Derbas bin YPC'ê bîbinin, YPK'ê bîbinin. Ji ber vî awî wana jî hemû rê û rêbazê xwe meşandin. Ji kîja alî de digirî bigir. Gihîştin astê yanî xedire. Ew erebê hane hatin di hundir di ber derî de teqandin. Yanî çima li ber derî, çima ne li halîkî dîn dixwestin rê vekin. Ji ber quwet û hêza wan ji wir de dihat. Çima koprî ber baxçê Hecreşê de derbas kirin? Yanî hemû quwet ji wir de ji wan re dihat. Ji kê de kê yanî ji lojîstîkê wan de, sîlehê wan de, çekê wan de ji wan wan destek dida. Ji ber vî hawî divê rastî yanî îslam û radîkal nizam çi ew rast e lê bes hema ê ku piştgiriya wan dikir, ê ku hêz û quwet dida wan, ê ku manewî dida wan dewleta Tirkiyê bû. Wana dixwest ew komkujî û qetil'am ser Kobanê de werin. Wana xwest ku Kobanê bi wê asteyekê û heta roja hîro jî dev ji Kobanê bernadin. Lê Kobanê teror xelas kirî. Kobanê Kobanê ez ji te re bêjim yanî çawa yanî dînak înqaz kiriye yanî. Yanî gelê cîhanê yanî te balê xwe dayê kê mesela çiqas komkujî û qetil'am dihate çêkirin lê ku wextê DAIŞ bû tunebûn Gelê ji te re bêjim Reqayê, Dêrê, nizam Hesekê kê derkê rehetiyê xwe dîtin. Ji ber ji wa komê qirêj xelas bûn. Ê rastî vaya hîro ew kesê hane ku digo em mafê mirovan in, em mafê hiqûqê însan in, nizam çi ne, wana xwe ker kir. Gotin ne ne dîtin û ne bihîstin. Vaya merî pê dêşe. Lê gelê berxwedêr dimîne berxwedêr. Gelê zilm û zorê qebûl nake ew dimîne qebûl nake. Hema ê hane ku hîro. Xwe ker dikin li ser wê neheqî û li ser wê zilmê xwe ker dikin, merî bi wan diêşe. Ger ez her kes xwedî lê derketa. Lê îro kesî xwedî lê derkeve tune û rastî dîsa jî em ê bimînin ser wê berxwedanê. Ku çawa me kanibû paqiş bikirina, çawa me kanibû ber xwe bida û me çawa kanibû bi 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 tew çekê hindik û bi tew sîlehê hane biçûk ew kesê hane belkî bê perwerde, bê ew li haber we çetan disekiniyan û me ji alemê re wek kirine nimûne û kirine mîsal, em ê dîsa jî bi wî rengî ber xwe bidin. Çi jî bibe em ti derban we şehîdê xwe bîr nakin û em ê kanibin xwedî li wan derkevin û em ê kanibin dozê wan jî bişopînin. Belê birêz Ismet yanî ez bi xwe dibêjim, ez herdem dibêjim, ez bi kesê ku bixwaze fêrê fêrî berxwedanê bibe gereke here Kobanê. Gereke li wê derê bimîne û êdî fêrî berxwedanê bibe. Kobanê di gelek pêvajoyên zehmet de derbas bû. Heger DAIŞ be, heger çeteyên dewleta Tirk be, heger dewleta Tirk be, vê dawiyê jî çeteyên ku bi hikûmeta Şamê ya demkî ve girêdayî bûn, êrîş kirin, di dorpêçeke fetisandî derbas dibe. Niha jî yanî Kobanê ber xwe dide. Mijara entegresyonê çêbû, rêkeftina 29 çile çêbû. Yanî ji ber rewşên cuda cuda, ji ber ku rê li ber gelek şeran hate girtin ev îtîfaqî çêbû. Lê pirsek niha ji mijara entegresyonê Kobanê li kû derê ye birêz Ismet? Rastî ne min got yanî min got dînakî bêbext xedir dînakî vî rengî ye. Kobanî niha dorpêçkirî ye. Rast e belkî di halî ew ê de di ser ragihandinê bi ser ew ê Kobanî heta niha nikane serbest derkeve. Kobanî nikane karekî xwe bike. Kobanî heta niha mazot nizam bi çi hawî digêke, nizam xwarin bi çi hawî digêke. Yanî yanî rastî tiştê têne kirin ne min got yanî dîna hat guhertin. Tu di palê xwe dê kî ecem dîna hat guhertin, ecem em hatin guhertin. Yanî Kobanî hîro astê tewre zehmet dikişîne. Kobanî êşê hana tewre zehmet dikişîne. Hîro Kobanî tengasiyê dikişîne. Kobanî çi hera wî de yanî. Rastî Di balê xwe dê kî ew dorpêçkirinê ser Kobanê, ew tengasî Kobanê îro ji kehrebe, ji ave, ji mazotê, ji mehrûqatê, ji nan, ji hemû tiştî de Kobanî tengasiyê û zehmetiyê dikişîne. Vaya ji ku de hatiye yanî? Vaya hîn manata xwe hîn ji hespê xwe peya nebûne, hîn ji wê ewê peya nebûne, hîn dixwazin Kobanî têk bibin. Lê ez dibêjim ew çi jî bikin Madem Kobanî bê kela berxwedanê ye, madem Kobanî bê kela şehîdan e, madem Kobanî bê berxwedanî wek hevalê hane ji te re bêjim hevalê Abû Leyla û gelek hevalê ji te re bêjim hevalê Şîlan û hevala Zehra û hevalê Gelhat, hevalê Kendal ez dibêm vê Kobanî bimîne ser nigan. Çi jî dibe bira bibe. Yanî heger ew çiqas Êrişî ser Kobanê kin, çiqas Kobanê dorpêç bikin, çiqas zor û zehmetî kin, vê Kobanî ber xwe bide. Kobanî tu derban însanê xwe ji bîr nake, şehîdê xwe ji bîr nake. Ew kesê hane ku zarokê di hindir qundaxê de hatine şehîdkirin, di bin komkujî û qetil'amê re derbas bûn. Ew însanê hane felce li erdê hatin kuştin. Ew însanê hane îxtiyara 80 salî li ser taksî û pîkabê hatin kuştin. Ew însanê hane ku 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 dayim û tayim di malê xwe de tu derban belkî zirar negihandine Tiştekî ye hatine kuştin, hatine şehadetkirin. Vana vê tu derman Kobanî bîr neke. Madem Kobanî cihê berxwedanê vê Kobanî bimîne cihê berxwedanê. Vê Kobanî bibe kela berxwedanê. Em vê bawer in. Heger ew kesê hane li derva jî çiqas gotin û ewan bikin lê Kobanî vê tu derman bandor û tesîr nebeye. Kobanî xwedan gel e, xwedan şehîd e. Xwedan berxwedanî ye, xwedanê YPK û YPJ ye. Rastî YPK û YPJ li wir hate çêkirin. Madem li wir hate çêkirin vê serkeftî jî li wir qazinc bibe ye. Qazinca me di Kobanî de ye. Ez dibêm yanî rastî ne ino wela em îro li ser ragihandinê yan li ser tiştekî na. Kobanî rojê giran derbas kirin û vê hîn jî derbas ke ye. Rastî yanî tu çiqas bêjî nebêjî wek te gotî geres em şehîdê xwe bîr nekin. Em xwedî şehîdê xwe derkevin, em xwedî li gelê xwe derkevin. Çi jî dibe bira bê. Kî tê bira were. Ne mişkila me ye. Însanekî nizam demkî ye, dewletekî demkî ye, DAIŞ e, çete ye. Em xwedan heq in, em xwedan îrade ne, em xwedan yanî berxwedaniyekî werqa sal 13 14 sal ne em vê berxwedanî dibin. Me piştgiriya gelê cîhanê kirî, me piştgiriya gelê Rojhilata Navîn kiriye. Ji ber vî hawî. Em ê bimînin li ser wê berxwedanî û em ê ti derban şehîdê xwe bîr nekin û em ê ti derban jî gavê şinda navêjin. Em em ê bi wê îradê berxwe bidin. Em ê wê îradê bi îradekî demokratîk, bi îradekî wekhevî ti derban me zilm û zor li kesî nekirî û em nakin jî. Lê ê ku were ser me jî em ê berxwe bidin. Belê birêz Esmet bêguman Kobanê herdem li ser piya ye. Di mijarên berxwedanê de di pêvajoyan de herdem Kobanê xwe isbat dike. Bêguman tiştê te got di cih de ye, goyê Kobanê herdem li ber xwe bide. Niha jî ez ê berê xwe bidim birêz Bedîa, rastî dema me bi dawî dibe. Gelekî kêfxweş bûm, heger tu bixwaze gotineke dawî bêje birêz Bedîa, kerem bike. Belê, zaten wek Xanê Osman jî got me ji Kobanê de dest pê kir û em ê bi Kobanê de jî dest bikevin. Wek seroketî dibêje me bi ciwanan dest pê kir, em ê ciwanan bi dest bi ciwanan jî bi ser bikevin. Eynî tişt me bi Kobanê de dest pê kir, destpêka şoreşa 19 Tîrmehê, dervêxistina rejîma Esed, her wiha berxwedaniya ji 2014 de ji 2012 de ji Avakirina şoreşa 19 Tîrmehê ta roja me hîro, ta berxwedaniya me Bendava Tişrînê, ta berxwedaniya me herî dawî, belkî hinekî pîlannameyê qirêj hatin ser me, lê em dimînin gelê Kobanî, gelê berxwedêr, gelê xwedî îrade û seknekî herî mezin, gelê ku gel xwedî li şervanê xwe derdikeve û şervan jî xwedî li malbat û xwedî xwe derdikevin. Carekî dinê em di şexsê şehîdên komkujiyê re tevahî şehîdên şoreşa azadiyê bi bîr tînin û bejna xwe bi rêzdarî li beramberî tevahiyan ditewînin. Her wiha carekî dinê di riya ekranê we de em dîsa jî soza xwe zindî dikin, em ê xwedî li şehîdê xwe derkevine, xwedî li bîranînê şehîdê xwe derkevine, xwedî li şopandina xeta şehîdan derkevin ta ku em bigihîjin xewn û xeyalê ku wan dixwest ku hîro pêk bê, ku wan dixwest Rojê hîro ku em gihîştin kîjan astê ku em carekê din dîsa di Sûriya nû de cihê xwe di di emnî de em bêjin em bigirin, di ewlekarî de, di leşkerî de, her wiha di rêveberî de û di di destûrê Sûriyê nû de cihê xwe bigirin û em carekî din dibêjin berxwedan jiyan e. Belê ji xwe bê guman birêz Bedîa hûn jî bi xwe keda we pîroz e, gelên Kobanê gelên pîroz in, gelên Azadîxwaz in. Hêja ne ku bi jiyaneke rûmet bijîn. Zor spas ji bo te birêz Bedîa Hemo Bedîa Miho berdevka Meclisa Jin ya PYD'ê ku bi awayekî zindî ji bajarê Kobanê tevlî me bû. Zor spas mala te ava mamoste Bedîa. Spas ji bo we û temaşevanan ji bo mêvanê we jî. Belê herwiha birêz Ismet Şêx Hesen ku bi awayekî zindî ji bajarê Hesekê tevlî me bû şahidê Komkujiya Kobanê bû û yek ji kesên ku berevanî kirin û ku heta vê deqê jî berxwedaniyê dike weke gelên Kobanê. Zor spas ji bo te birêz Esmet ku tu bû mêvanê bernameya me û tu derfet te da me. Em jî zor spas ji we re jî, em jî we spas dikin û ev derfet da me û em dîsa dibên em bangê xwe dikine gelê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê. Heger em gerez pişta xwe nedin kesî, em mutemerekî wetenî ji bo gelê Kurd hemû Kurdistaniyan çêkin ku em kanibin gelê xwe ji bin komkujî û qetil'aman derbas kin û em soz dine gelê xwe, em e tekoşîna xwe xort bikin, em e sozê xwe nebikin bi şehîdê xwe re û em divên vê serkeftin bibe para gelê Kurd e. Belê hêviya me jî ew e. Zor spas ji bo te mala te ava. Belê temaşevanên me mala we jî ava. Zor spas we me temaşe kir. Em bi bernameyeke taybet bi we re bûn. 11 sal ji ser komkujiya Kobanê derbas dibe. Nayê ji bîr kirin lê berxwedan berdewam e. Zor spas mala we ava. Bimînin di xêr û xweşiyê de.